Her wisa xeletiyeka dî û guneheka dî ya gelek geleka mezin ya me genca taybetî kur û kiça êşandina deybaba. Ma te ji bîr kir wê deykê gelê zehmeta bi te ve birî. Ma te ji bîr kir şev û nîv şevayê radbûne ve ji xewê, tu wê helgirtî ser destê xwe înayî û birî. Bavê te saet heftê, bavê gelekî ji me saet heftê spêdê ji mala xwe derdikevin. Çin zehmetê û te'bê diben amiliyê dikin. Da mexreb zivirna mal, xwedî keka şîrê helal bû eyalê xwe bînîtin. Ma te ji bîr kir cesed û cismê wî bavê xwe vê da tata xarê. Ev ê heta nûke zehmetê bi te ve dibe tu mezin kirî tu çiye zankuyê û ev nûke tu dixênî. Xakê wî ev e 10 sal e li ber. Yê kevin bû, yê spî bû, deh erdayê vedirî dayika te bû. Bû çi? Tu xakekî bo xwe nakirî? Kurê min ê li zankoyê bila muîs nebîtin. Bila nav hevala de şermê ji xwe neketin. Tu zankoyê xilas bûyî, tu bi sanahî dibêje vî babî, tu yê nezanî. Tu kiçekî tu ji zankoyê xilas bû, tu dibê evê dayikê tu wa kevnî. Hûsa dê heqê vê dayikê û bavî deyê. Ev ve ye supasî û şukra te li beramberî dayika te û bavê te. Ya Resulallah ez dihême cîhadê. Te dayik heye? Gotê belê ya xuştiviye Xwedê. Gotê here mal. Nehê cîhadê. Cîhad serêxistina Îslamê ye. Çûna wê, neçûna cîhadê keftina Îslamê ye. Ya Resulallah ez dihême cîhadê. Te dayik heye? Bi dayika hey. Here mal. Nehê cîhadê. Ya xuştiviyê Xwedê ez hez kim bême cîhadê. Te dayik heye? Serê xwe çemand. Tijî çavê tu rondik bûn. Ya Resulallah dayika min ya mirî. Te xalet heye? Gotê belê. Here xizmeta xaleta xwe bike şîna dayika te ye. Nehê cîhadê. Gelê genca ihtirama deybaba bigirin. Deybaba zehmeta bi me ve birî. Deybabayê xwe westandî. Cênîkê tu wayê spî bûyn. Ser û çavê tu wayê diqurmiçîn. Çawa ev rûke bi sanahê tu dibêjî ez diktor im, hema ez ihtirama dayika xwe nagirim ew ya kevne ya nezane. Ma wisa çêdibît Xwedê Teala qebîl nake tişme. Mel'ûnun men eqqe. Xwedê Teala ne'letê li wî kiriniyê dilê dayika xwe bavê xwe diêşînîtin. La tuqbelu minhu sarfen we la edla. Yek başî ji te qebîl nabîtin tu dilê dayika xwe bavê xwe biêşînî. Tu mamostayê tu xizmeta xelkî dikey. Tu zengînî tu sedeqat deyî tu dilê dayika xwe dikê nîşte qebîl nabî sedeqate. Yek xêr bû te nayete nivîsîn û bizane çavniqandineka bi tinê jî ji gunehê te nayete kirin. Xira dê bû te nivîsin. Êkê ihtirama dayika xwe digirî di guneha jî diketin. Tûşî gunehekê bû Xwedê Teala dê bû xefirînît. Dê tewbeke dê bû jê bet. Bes însaneke dilê dayika xwe têlîtin, dilê bavê xwe dikenîtin. Xwedê Teala gunehekan dê zerra misqalekê li ser wî jê nabe dê binivîsît. Ya Umer, belê ya Resul Allah. Xelk wefd wefd hênet nav İslamê de. Alem dê Musulman bin. Şemî ciha dênet nav İslamê de. Wextê wefdê Yemenê têtin ya Umer. Zelamekê nav da navê wî Uweysê kurê Amirê Qerenî ye. Belê ya Resulallah eger te dît ya Umer here def daxwazê bi xwe jê bike bi te dua biket. Ya Resulallah êkî wekî Umerê kurê Xettabî cihekê re çît şeytan lê direvît bêjte mirovekê dua bo min bike. Eve ke ya xuştiviyê Xwedê. Ya Umer eger te dît Uweysê kurê Amirê Qeranî bêje dua bû te biketin ji Xwedê Teala. Wallahi her dua ka biketin Xwedê Teala qebîl ketin. Ya Rabbi vî çiyayê bike zêr dê kite zêr. Ya Rabbi vî çiyayê bike zîv dê kite zîv. Ya Rabbi filan kes çûta biheştê dê çûta biheştê. Ya Umer bêje sal tên û çend Pêxember wefat ketin em deybab ve gorî wî bîn. Ömer bira ve rastî tu pisyara xelkî diketin wefda diketin heta wefdê Yemenê têtin pisyar diketin Uweysê kurê Amirê Qerenî digel hewe ye bêjin belê di nav me de. Ya Uweys! Eve çendîn sal ez hîvya te ya Uweys! Pêxemberî behsê te kirî ya Uweys! Eve qernê 21 ye û çerxê teknolojiya û pêşkeftinê û zanistê zanistê ya Uweys! Em ê behsê te dikeyn û medhê te dikeyn. Bo min dua bike ya Uweys, pêxemberî yê gotî. Dua bo min bike. Ya Uweys te çi kiriye heta tu hindeye xweştivî bî li dev pêxemberî? Te çi kiriye heta tu hindeye xweştivî bî li dev Rebbil Alemîn tu xweştiviyê Xwedê bî ya Uweys? Gotê wellahî min çi karêt mezin nekirîne. Min deykek hebû ya pîr bû ya dane emir bû ya westiyay û te'bî bû. Pêxember eleyhî selat weselam hat. Bû pêxember min hez kir bihêmî zatê pîrozê pêxemberî bibînim min nedît. Min hez kir bihêm bime sehabê pêxemberî eleyhî selat weselam. Ez neşiyan bihêm. Bo çi ez neşiyan bihêm? Bo çi ez nehatim? Min hez kir bihêm bime sehabe ez nebûme sehabe. Sehabe gelî gence ew e têt pêxemberî bînîtin. Pêxemberî ew dît bîtin. Ez nebûme sehabe. Bo çi ez nebûme sehabe? Min xizmeta deyka xwe dikir min dil nedihêla deyka xwe bihêlim. Ez neşiyam deyka xwe bihêlim. Xizmeta deyka xwe kir pêxemberî behsê wî kir û medhet wî kir. Bo xweştiviyê Xwedê Teala. Heta nûke cemê behsê wî dike. Gelê genca dilê dey baba neşkênin, dilê deyk û babêt xwe nehêlin, xizmetkarêt wa bin, destêt wa ve maçî kin. Her gotinek û axiftineka xweş hebî derheqê we de bêjin. Kurê min belê ba, belê dadê. Ma dê çi ji te kêm bîtin, an ne xweş e bo te. Eger tu digel deyka xwe bavê xwe yê baş nebî, gel xwe dayê baş be, başiyê li gel xwe bike. Dê eyalek ji te derkevîtin ew jî îhtirama te nagirin. Te îhtirama deyka xwe negirtiye. Hema bi xwe yê baş be bo nefsa xwe. Îhtirama deyka xwe bavê xwe bigire.